Gelek hêsir mi da erzan, êşik nema û nebû mêvan, bera ev dil bibe meydan, hinik derman bidin fîxan. Temaşevanên hêja carekî din ji bernameya Bîrdanka Wêje em pêşberî we ne. Mêvanê xeleka me carekî din nivîskar mamoste Melevan Resûl e. Tu bi xêr hatî mamoste Melevan. Xêrdar bê nexweşî de bê. Mamoste ji xwe di xeleka borî de me behsa gelek mijara kir. Bi taybet em ê di vê xelekê de em ê balê bikişînin ser helbestê an jî ser klasîkê û qalibê wê an jî nûjenî. Yanî em dixwazin van mijara vekin. Yanî li gor nerîna gelek nivîskaran dibêjin Nûjenî ji cem Hecî Qadirê Koyî dest pê kiriye. Yanî ew qonaxa klasîzmê an jî qonaxa em bêjin ber bi hişmendiyek nû ve di helbestê de. Yanî Hecî Qadirê Koyî an jî derbasî Cegerxwîn dibe, Cegerxwîn bi heme awayî wek dibêj pêk tîne. Em dixwazin tu hinekî behsa vê mijarê bike. Qalbê wê an jî naveroka yê dixwazim temaşevanê me jî klasîzmê ji nûjeniyê ji hev derxin. Baş e, pêşî ez dixwazim tiştekî bêjim wekî pênase ji bo helbestê, helbest Bi giştî li ser du tîrmên sereke tê avakirin. Yek jê hest e û ya dîtir kelaxa laş e. Di navbera her duwa de girêdaneke mukim heye. Dema tu wa ji hevdu cihê bikî, helbesta resen ew ê peve dikî. Dibê berhemeke afirêner. Heger tu her du nekirine yek, cudahî wê bikevî de tê û gotineke sade û xwerû tê tu wata wê tune. Yê helbestvan zîrekiya wî di wir de tê, hostatiya wî di wir de tê. Wê çiqasî girêdana navbera giyan û gewde de wê çiqasî çîkar bê ava bike. Klasîk yê ku em nav dikin çima klasîk ji navê hatiye? Ev nav jî cihê pirsê ye yanî klasîk kevneşop e çi tişt e? Li ser çi ava ye? Li ser çi bingihî, li ser çi usûlê hatiye avakirin? Ew klasîka ku tê naskirin bi rengê em dibînin. Wekî Xelîlê Ferahîdî jî helbest pîvanek ku jê re çêkirî ne ji bo helbesta erebî çêkiriye, ji bo helbesta rojhilata navîn çêkiriye. Faris wa dinivîsînê, ereb wa dinivîsînê, Kurd wa dinivîsînê, Tirk jî wa dinivîsînê. Kila wê klasîkê dinivîsînê. Li ser çi ava ye? Li ser pêlik û pêl awaz e. Ew pêlik û pêl awaz e bi rêzbend e, pêşbend e û paşbend e bi terazû ye. Ew jê re tê gotin helbesta bi terazû helbesta tefîle ye. Ya ku tê naskirin wekî pêlik 16 pêlikê ku wî bi nav kirîn, ew ji bo zimanê Erebî 16 pêlik. Ez bixwînim Doktor Kemal Fuad di ravekirina helbestê de ya helbesta di Rojhilata Navîn de dibêje ew pîvanê ku Xelîlê Firahîdî jî gotîn 16 helbestê ku bi nav kirîn wekî Behr el Besît û Behr el Serî û Behr el Mutekamil û Reciz û El Wafir û 16 pêl pêlikê ku bi nav kirîn dibêjî ji nava wan heşt pêlik hevbeş in di navbera va her çar netewê sereke di Rojhilata Navîn de. Doktor Kemal Fuad ji Başûrê Kurdistanê. Ango berhemeke hevbeş eva mileta bi hevdu re afirandiye. Wekî wê em bêjin xwerû ya ji ber ku navê wê kiriye tefîle, fi'l ji fi'l hatiye, ji kirde hatiye, ji kiryar hatiye. Hinek navê dî jî lê dikin. Wek Seydayê Cegerxwîn nav lê kiriye gotiye hespin, hespê rewala, hespê çelengê û hespê hespin nav lê kirine. Lê Xelîlê Ferahîdî gotiye tefîle ji nav kirine, mesela gotiye faîlun, mustefîlun, faîlatun, mutefîlatun her wiha pê de. Her yekî pîvanek wê heye. Mustefîlun, faîlun, mustefîlun, faîlun, faîlatun, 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 feîlun, faîlatun, feîl. Ewî tesnîfa ku danî nav lê kiriye gotiye ev bila ev pîlek bê. Di nava wê de em dêhna xwe bidin heke Melayê Cizerî em bêxine mîsal. Bêhtir hezec û recez daniye. Li ser van nivîsandiye. Tef'îlî hatine mustef'îlun fa'il mustef'îlun fa'il fa'ilatun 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 fa'ilun cewaz xistî de. Fa'ilatun heye kamil heye meczu'ul kamil heye bi erebî wateyê gotin. Ev bi kurdî hatiye nivîsandin. Di erebî de jî heye, di farisî de jî heye. Rubaiyat el-Xiyam wan nivîsandiye. Di mêzên tirkî de jî wan nivîsandiye. Lê tişta ez dixwazim bêjim ew terazûyek ku danî ne tenê ji bo erebî danî. Hinek fêm dikin wê bijin ji bo ereba ya. Xelîl Ferhedî bi xwe ne ereb e. Wî ji bo helbestê ku helbest dinivîsandin. Em dikarin mînak weke vê jî bigirin. Yanî hinek dibêjin di aliyê muzîkê de me got girêdana navbera muzîkê de, di hunerê de û navbera helbestê de girêdaneke hevseng heye. Tu nikarî ji hevdu cihê bikî. Wek mînak em ji xwe re bigirin di hunera an di di muzîka ya Rojhilata Navîn de tu li heta navê poyê nêwa navê derecê wa çi ne rast doga sêga ciharga oç newa Huseynî ev in wiha bi vî rengî nav kirine ya ku bi bi erebî dibêjin do rê mî fa sol la sî ew ya xerbî ye sêlma pêpelûka xerbî ye ya şerqî va ye rast kîjan e bi erebî jî hinek nav diguherin dibêjin rast ne rast rast e ya dirust e ya rast e ya resen ew e huner e heta wekî niho meqamê rast meqamek e şêwazê jê veqetayîn jî rast heye heye meczû heye wekî pêl wekî pêlga ku em li ser dibêjin. Doka heye, sêga heye, sîga dibêjin di ne? Dibêjin ev hene sîga ye. An jî heta tu li nava mêzênê navê va meqamata û navê puana, navê vê pêpelûka ku danîn, sêlema danîn, sêlema şerqî jî, text şerqî jî dibêjin. Ne gotiye text erebî. Em me şaşiyek Ji ber ku nîjadperestiya zêde li pêş her tişt gihandina xwe. Te bijî wela Îshaq el Mûsilî û Brahîm el Mûsilî dera wê. Ê ev çêkî nima bi eslê xwe kurd in. Yê ku ev ûdah ne ya lût ya ûd ya ku ew kirî yê ku têl lê zêde kirîn Ziryab e. Ziryab ne ne însanek ereb e. Brahîm el Mûsilî, Îshaq el Mûsilî ne ereb in. Eva huner jî pêş xistine û pê re wêje jî pêş ketiye. Helbesta ku li ser jî hatiye gotin. Şêwazê wê, cêwazê ku dibê, wekî niha em dibêjin çawa cêwaz di hundirê helbestê de dibê, helbesta em bêjin pêlika Behr el Kamil e. Yek cewazê dixwê, fe'ilun dibê fe'lun. Fa'ilun dibê fe'lun, dibê fe'l. Tenê di dua ew cewaz e, dibê yanî tu dikarî wê bibê, ew jî çend haletê wê hene. Heye vê jî ji wê cidê cida dibê, başqe dibê. Wekî meqamatê yên niha min nav dikin, meqamatê mûsîqî ye tên naskirin. Em bêjin Hîcaz, meqamekî Hîcaz e. Di huner de navê Hîcaz e, yek meqam e. Ji Hîcaz çend îştîqaqatê wê hene. Hicaz heye. Hicaz kar heye. Hicaz kar kurd heye. Ma ne eynî vê ye. Îştîqaqatê ku ji wê çêkirîn, ji meqamekî çêkirîn, bi eslê xwe textekî şerqî ye, kurdî ye jî, nav jî kurdî ye. Em nabêjin kurdî ye. Lê girêdana wê ne bi erebî ye. Ne nav û ne enstrûmentê ku bi kar tanîn tiştek wan nîne, ne rebabe ye. Û ûd jî ne ne li Hicazê hatiye çêkirin. Ûd jî û li Bilad Rafîdên li Mezopotamyê hatiye hatiye çêkirin. Û ev navê nê jî ev text şerqî ye. Muzîka ya Nînewayê dema dihne xwe bidî de ew parçê muzîka solfêca ku hatiye dîtin û derwa li welatekî hatiye çêkirin ku çaristaniyek li wir hatiye çêkirin. Ev girêdayî him muzîkekê Resen girêdayî heremê ye, ewa afirandiye û ya dîtir helbesta ku hatiye çêkirin jî ew şêwaz ji xwe re weneqandiye. Şêwazek fermiyeta wê heye. Ev pêlawazê em behsê dikin, heger me got hiner helbestvanê kurd jî li ser va pêlke nivîsandine kêmasiyeke ku ya erebî ye birî na, ev şaşiyek e, em hinekî xwe dixapênin, na em keda xwe didine xelkê. Keda me ye, em didine xelkê. Rehet em bêjin wela ya ya waye dêmekî ne me ye. Mebesta me di vir de klasîk di her netewekî klasîk ne. Ewropa klasîk nivîsandî. Bi rêzik û rêzbend e. Wek klasîk em dinivîsin wa jî nivîsandiye. Lê pîvanê wan ne wek yê me ne. Em bêjin heger rîtma ku em bi kar tînin Ez bêhtir di baweriyê min de ez dibêjim rîtm e ne tef'île ye, rîtm e. Ew rîtma bi loq tu. Diyar dike dengê wê tê te meşeke wê rêveçûneke ew heger lingê rastê te sê care li ser hev du avêt şaşiyek heye meşa te seqet e demekî şikandin di wê helbesta te de heye. Lingê rastê hatî heger te do li erdê de divê lingê çepê jî yê sêya divê werê. Ev te yek li erdê de ev te yek li erdê de. Eyn wa ye. Rîtm û musîqe û peyv bi hev dûr e. Ew nivîsandina erûdî ye ku tê nivîsandin, ji bo çi tê nivîsandin? Yanî em hewqasî tişta heger lêkolînê te bikê di koka xwe de huner û helbest heme eynê yek e û her helbesteke heyî awaza wê jî pê re tê. Ez mînak vê bêjim rehma Xwedê lê bê Seydeyê Tîrêj me dêhna Xwedayê de helbesta ku ku dinivîsand Helbest nedixwend. Ji te re stran digot. Ve çend cara ew ê mame wê ji te re helbestekî bixwîne, dikire stran ji te re digot. Helbest nedixwend. Ne bilbilê li şay me dîtiye bilbil ew eynê wê stranê ewî awaz jî ya wî ye, awaz wî daniye ser belkî hinek wê bijin wela awaz ya me ye, me jê re awaz daniye. Ewî digot her helbesta digot awazê wê li ser da. Bê buhar Yusuf Berazî. Ev mînaka bînî yê li ber çavê me em bi wan re mayîn. Ew jî klasîk dinivîsand, klasîka bi rîtm dinivîsand. Carekî min jê pirsî, min gotî de usûlê ku tu dinivîsênê çawa ye? Got bi xwedê ez tefîla û behra û dera nas nakim. Ez helbesta xwe ez dixwînim. Ez ê bêjim Kurta helbestekî ez ê bêjim, parçekî ez ê wê bêjim, destê xwe li kaba xwe didim. Rîtma wê heger dirist hat, dirist e. Heger destê min şaş hat lêdana dest an meşa min şaş hat, ez zanim şaş. Ez nezanim ne tefîle çi ye û ne cewaz çi ye. Lê lêdana dest aha ew rîtm e. Rîtma ku tê nivîse îqa weke meşa leşker dema bi rê ve herê, lingê xwe tavêjê ew rimêne li erdê dixê ew rimêne. Ferq û cêbaziya navbera klasîk de û navbera nûjen de ya klasîk dengê rîtmê bilind e tu guhdarî dikî. Tu guhê te çê. Derbek bê, dahol bê, dim dim tek, dim dim tek ev faî mustefîlun faîlun. Dim tek, dim tek, dim tek. Ew e. Dîsa ew rîtm e. Sisêya vê lê de dim, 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 tek. Weke wê ye. Ev îqa û tefîl hema eynî yek e. Îştîqaqa tê ku têne kirin him di huner de him di tefîlê de jî têne kirin wek hevdu tê. Ev terazûya ku em dibêjin îqa hinê ji serê helbestê heta dawiya helbestê pêwîst e yanî bi vî qalibî bê. Navê klasîk jî lê hatin. Lê şêwazê ku nivîsandîn evînî jî bi klasîk hatiye nivîsandin. Şer û şiware jî bi klasîk hatiye nivîsandin. Di kêf û şahiya de di destana de hatiye nivîsandin. Di kara de, di paleyiyê de, di coteyariyê de klasîk hatiye nivîsandin. Di pesindanê olî de, di qesîdatê jî hatiye nivîsandin. Klasîk e. Eynî vê klasîk e. Lê her yekî di cihekî de tê nivîsandin. Belkî carna tê du kîtab bê û carna tê sê kîtab bê, sê sê pêlka bê. Yê mebesta min ne kîte ne, ez behsa pêlka dikim. Lê vê jî ji vê derbas bibê, tu bêjê ka me bi kîtabê jî wek Seydayê Cegerxwîn bi vê şêwazî jî nivîsand û ya terazû jî nivîsand û ya bi kîte jî nivîsand. Kîte çi ye? Ya meqtayî ye. Ya bi kîtab meqtayê nivîsandin, hinek jê dibêjin bi movik a. Ya ku movik. Dengê dengê dirêj û kin, dengdar û dengdêr wek hevdu werin pênc pênca, şeş bi şeşa, heft bi heşta wek hevdu werin ew ê wê têxine pîvan. Ew ne pîvan a. Ew pîvan belkî bi kêra stranê tê. Ew helbest jî bi kêra stranê tê. Ji ber ku tîpa e Tu dikarî di stranê de wê ey bêxê a dirêj bike lê di xwendinê de tu nikarî dirêj bike. Tu bêjê av kir ne tu bêjê ev. Te got ev hez e bû ev. Tu bêjê av hate wateyek dî nav e, navê avê ye ew tîpa a nayê guhertin. Lê di stranê de dikarê wê ayê ji te re wê e dirêj bike li li gorî saza xwe, li gorî awaza xwe wê dirêj bike. Cewazî di wir de dibe di dengbêjiyê de. Ji lewma ew kîte, nivîsandina bi kîte, bi. Bi kêre stranê tê, di baweriyê min de. Nivîsandina resen ya ku dinivîsînê, bi terazû dinivîsînê, pêwîst e ev xalê ku me dest nîşan kirî, ev 100% cihê xwe bigire. Lê em bêjin em xwe neçarî wa her heşt pêlikê Doktor Kemal Fuad dibêjê ev her heşt têhnê tenê yê kurdî ne, na. Wî jî negotiye, başqeyî wê hene. Bi hejmara helbest hene. Berê navberê de jî min ji te re got helbestek min çend cem çend helbestvane dîtiye bi vî şêwazê nivîsandine wiha peyda nabe. Ne di pêlawazê pêlikê bê, ne di erebî de hene, ne di farisî de û di nava kurdî de hene. Bi hejmara nivîsand nivîskarê nivîsandine. Min dît hat ber destê sibhê zû tîpa dirêj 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 heta dawî dirêj tê. Yanî tu bêjî ka çi? Tef'île tef'île çi tişt e? Tef'île vê nagirê. Tîpê dirêj, dengê dirêj dirêj li dû hev, heşt dengê dirêj li dû hev nabe. Lê di kurdî de heye, dibê. Tu bêjê divê ille sakin û muteherrik di erebî de. Divê sakin hebe, muteherrik hebe. Du sakin in, du muteherrik in, yek sakin divê hebe, ne? Di erebî de wa ye. Di pêlkê erebî de ne, kurdî de heye, dikarê heşt deng kamil. Dehdeng ka serî heta binî tîpê dirêj werin, tîpê dengdêrê dirêj werin heta helbesta xwe xilas dike. Demekî cêwaziya ziman, fonetîkê zimanê kurdî ji zimanê din başqe ne, cihê ne. Klasîk jî yê ku nav lê hatî kirin em dibijin kevneşopa. Belkî klasîk klasîk jî lafzekî latînî yûnanî ye hatî. Yê ku bi wî şiklî dinivîsand navekî klasîk lê hate kirin lê kevneşop e. Ev kevneşop gelo çi qasî nûjenî tê de heye? Te got nûjeniya ku di zimanê kurdî de te ez dibêjim te. Hacî Qadirê Koyî. Hacî Qadirê Koyî xalek di vir de tişt nûjenî tê de kirî. Ji wî qalibî derxist. Qalibê çi? Klasîk dihate naskirin. Digotin klasîk girêdayî xweza ye, dengê ba ye, ajela ye, dengê mişêna avê ye, tenê alavê li ber destê te conî ye, halet e, pez e, avdan e. Yanî tiştê girêdayî xwezayê ne. Ev ê derbas kir. Hacî Qadirê Koyî alavê ku bi kar anîn ev derbas kir. Ya dirist hat vir de ye. Dîsa ew klasîk nivîsand, bi terazû nivîsand, lê qalibê şikandî çi tişt e nûjenî xistiye de. Ev hereka nûjenî, tevgera nûjenî ye ya di helbesta klasîk de hatî kirin, nûjenî alavê xwe jî guhertin. Ez nikarim heta niha heta ew ê ez bêjim wela ez behsa pilpilkê bikim û behsa xişriyê bikim û ez bêjim wela ava kaniyê wê bi her ev derbas bûye ava kaniyê nemaye. Ez bibînim ava kanî li cem min nîne. Henefiya avê heye li cem min. Telefon niha mobaylê me heye. Laptop heye. Ez ê behsa wê bikim. Lê tê bi wê klasîkî binivîsê. Tê vê alave jî bikare bînê. Li çûne tu li hespê xwe siwar bû, tu li dindilê siwar bû. Dindil nemaye, xeyalek e. Di wê demê de got wele dindila me heye, li hespê xwe siwar bûm, şêzerê siwar bûm û berê xwe da oxirê. Tu niha li firokê siwar dibî. Rêbara te niho li şûne te te her rê ber derîkî bisekinî tu destê xwe li derî bide heta derî ji te re vekê ka li mal e ne li mal e tê mesajekî dire telefonê de tê jêr rêkê ev alavê xwe tê guherê li gorî demê tê herê di aliyê leşkerî de li gorî demê tê herê tu nabêjî min şûrê xwe kişand şûr nemaye şervaneke wê ew ê dikê heta qilêşek ku bi kar tîne êdî tifing jî nemaye. Wê li cihekê rûniştiye sîlahekî dîtirê wê wê dest daye. Ez nû navegerim şûr û mertalê xwe wela hildan û derwa kir. Ew di demekî de hatiye nivîsandin li ji gorî wê demê munasib e guncaw e. Li gorî dema min a niha divê alavê nû yê bikartin ez wa bikar bînim. Ez ê behsa çi bikim? Behsa mobayl bikim ez ê bixime di wê karê de. Yanî tenê nav lê kirin. Wekî Melayê Cizerî jî wê bi nav dike, çav wekî tîpa nûnê çêdike. Ne, em wê bêjin bire. Tîpa nûn û dal e. Ev nûn û dal e, tîpa erebî ye, tîpa aramî ye. Ez wê tîpê bi kar nayînim. Na, ez tîpê latînî dinivîsînim. Ew nûndala ya ku dihate gotin, di wê demê de ew tîpê dihatine bikaranîn tîpê aramî bû. Niha tîpê min ê kurdî hene. Tîpê min ê latînî hene yê ku ez pê dinivîsînim. Ez ê çawa bêjim nûndar heta ez bi serê yekî bêxim zarokeke ku erebî nizanê û ti tiştekî bi şiklê û şêwazê va tîpa jî nizanê ez ê pê bidime rewakirin ku nû nûdal nû şiklê wê ev e heta te şiklê wê bigihê qenaetekî Ku qesda wî jî ev e, qewara çava û nuqta çava û birh û dera wan e. Ez wê nikarim bigihênimê de dêmekî. Kêmasiyek di vir de heye. Ew ji bo wê demê hatiye nivîsandin, nivîsandina tîbê erebî, tîbê aramî dinivîsandin, niha tîbê latînî dinivîsandin. Mesajê ku digotin sewlecan, ez sewlecan nizanim çi ye. Miqar çi dişin? Miqar di wê demekî de dihate bikaranîn digotin mala miqara ev binê sîqala ev miqara. Ew ka di wê demê de bikar dihatine kirin. Niha alavê dîtir hatine li şûna wa cih girtine. Lê tişta pêwîst ez ê çawa wê klasîkê wekî wê bi pîvan bi terazû ez ê bi kar bînim nûjeniyê bêxime tê de. Ez naçim behsa ew ê nekim behsa qehremaniyê wel fetla li hespê xwe siwar bû û xwe di ser cema re qevas û derewa na ez wê nakim. Ez ê behsa çalakiya Qehremanekî bikim, şervanekî bikim, ne lingê hespa wî kete di di bajarê Mişka de û lingê hespa wî şikest û heta kete ê dîl kete destê dijmin de. Ez ê ne behsa wê. Ez ê çawa kemînekî deynim bi rêya çê? Bi rêya min kemîn daniye di rêya alavê elektroniyê nû re, tişta nû yê di destê wî de, çekê nû ne. Tu çawa dikê herba şewara niho çêbû, herb li mudun çêbû, herb li fedayê kewnî çêbûne, herba elektronî çêbû, xelk bi vî rengî îdea dikê. Ev klasîka kevna ye em dibêjin. Yanî hinek şaş fêm dikin dibêje ev klasîk dinivîsênê bîmana wek wa dinivîsênê, wekî yê berî 500 sal e. Na. Ez wekî wa di aliyê şekil de, di aliyê ritmê de ew ritma beloqa diyarîçav, pêşbend û paşbend û terazû. Ez wê dinivîsênim lê alavê xwe jî ez bi kar tînim li gorî dema niha ye. Li vir mamoste em pirsekê bikin. Belê. Dema em qa em dibê klasîk yanî dema te nav lê kirte ku klasîk di vir de te giştî gotiye. Yanî kesê ku binivîsîn vê rêbazê klasîk lê dinere. E em ê çawa ji hevdû zelal bikin û Rêbazê pê hatî nivîsandin ke şekil klasîk e lê naveroka îna nûjen e. Tu helbestê bixwînî tu bizanî. Yanî yanî ji hevdû wek nav, wek cûre ji hevdû cuda nabin. Di aliyê şekil de, di aliyê di aliyê tişe ji xwe de, şeklê xwe de wek hevdû tê. Pêşbend e, paşbend e, çarmalik e, çarînek e, cotik e, sê Pênc malik e, 16 deng e, 15 deng e, neh deng e, ev ê ev di aliyê şekil de wek xwe dibîne. Lê di aliyê peyvê zar kirinê de. Aliyê naverokê. Di aliyê naverokê de tu bixwînî wexta ji te re ji te re wê li ser çi diaxive, li ser rewşekî behsa vê behsa vê erdhejê kiriye, em bêjin erdhejek wê çêbûye li welatê me, an jî dagîrkeriyeke ji bo welatê me an jî qehremaniyeke miletê me kirî, an jî jineke wê li ber xwe didê, Mehsa Emînî va kiriye û Arîn Mîrxan va kiriye û jineke wê dibêjê û qehremaniya kirî û çiqasî em bêjin rihê fidakariyê pê re û ji mêra derbas kiriye û ew şeklê ku ez didimê naverokê te bixwînê kekê min erê vî şeklê klasîk nivîsandiye musîqa wî musîqa beloqa diyarî çav li guhê min hestê ew klasîk e ne klasîk e jî navê wê pêşt em nav bikin bijin kevneşop e. Lê nûjeniya di hundirê klasîk de di kevneşop de ew di aliyê peyvê de di aliyê naverokê wateya wê Çi dixwaze bêje em wê bikar bînin hingî em ê ji hev du cihê bikin. Ji Hacî Qadirê Kohî û ber bi şûnde ew nûjenî kete kevneşop de. Kevneşopa kurdî kete nûjeniyê de. Lê di eynê wextî de jî nûjenî helbesta azad jî helbesta serbest, helbesta azad, helbesta serberede çi navî lê bikê lê bike helbesta pexşan ya ku em nav dikin. Belkî hinek yani ez di vir de hinekî ez ne weke gelek dibêjim ku ev ji derve hatiye di demê Erebîsk de ya derbasî Misrê bûyî, derbasî Stenbolê bûyî, hatî li Silêmaniyê nû derbasî me bûyî, ev şêwazê hinê nûkanê hatiye cem me ez dijî wê temamen derkevim. Bîde herêkî delîlê wî hene. Em ê werin dengbêjiya kurdî, ew dengbêjiya kurdî em ê bînin. Ka dêna xwe bide çi dengbêjî heye? Here guhdarî Kazo bike, here guhdarî Seyid Şakiro bike, guhdarî Seyidxanê Boyaxçî bike, here guhdarî Aramê dike, Gerebêtê Xaço, guhdarî va bike, guhdarî va dengbêja bike, peyvê wan mêzêne. Peyvê ku dinivîsênê, ku dibêjê. Helbest e, sedî sed helbest e. Helbest gelo evanê bi bi. Şêweyê kevneşop hatiye gotin yan jî cih bi rengekî dî ye. Ti dêhna xwe dîde. Enceq helbesta nûjenî ya Pexşanî wan gotiye. Ev tarîxa me ya dengbêjiya kurdî de. Here ji xwe re lavij mêzêne, her li bêlîta mêzêne, ji xwe re guhdarî bike. Çawa gotine helbesta nûjen gotine. Ev helbesta nûjen Em jî parçek in ji dinyayê ne. Yanî di wê demê de jî li cîhanê jî belav bû ne ku nû hatiye. Yanî em naxwazin hinekî hestewer bin di alîkî de heta di hinek fermanê olî de jî ev nûjen yê helbesta nûjen hatiye nivîsandin. Yanî erê şiklê xwe Qur'ana pîroz dêna xwe bidî de helbesta nûjen tê de heye. Ew şiklê wê helbesta nûjen e. Eynê wê ye ne ya klasîk e nûjen e. Dêna xwe bide klasîkiya wê di ku de heye? Tenê bi rêzbend heger hatiye, rêzbend tenê qafiye girtiye. Yek qafiye girtiye. Ji wê jî bûbûrê belkî pêlik jî girtiye. Pêlik girtiye, carna du pêlik du tefîle birine, carna du tefîlek nîv birine, carna tefîlek tena xwe biriye li gorî rêzê tê. Lê ew wek şer li hedîs erebî jê dibe şer li hedîs bîqalib şê bîqalib klasîkî. Şi'rê tef'île jê re dibêjin. Şi'rê tef'île şi'rê hedîs. Helbesta ku tef'île tê de bi kar tê lê nûjen e jî. Helbesta nûjen e bi rengî. Ev hemû kesî bi kar aniye lê li cem me bi giranî, bi boşî di hemû devokê me de jî di milê Rojhilatê Kurdistanê jî wiha ye. Devokê bi hewramî wiha hatiye gotin, Te berê xwe bide mishefa reş, zendivêsta, wiha hatiye gotin. Ev helbest e. Yanî helbest ne kêmkirine ji qîmetê pirtûkê, ne kêmkirineke, zimaneke, zimanekî rêsayî ye, zimanekî hevdûgirtî ye. Tu were heta bi Qur'ana pîroz jî eynî wê ye. Ev nûjenî tê de heye. Lê ev tevgera nûjeniyê di hundirê nûjeniyê de jî ew dîsa eleme xwe diguhere. Em di wê qalibî de jî bimînin şaş e. Helbesta pexşan e. Pexşan ku her kes dikare guhdar bikê heye kin heye heye dirêj heye. Em behsa hineka bikin wela Necîb Mehfûz wan nivîsandiye. Nîzar Qebbanî çiwa rîsaiyek ser Belqîs nivîsandiye, bi nûjenî nivîsandiye û di nav re klasîk nivîsandiye, ew qasî nivîsandiye, yê me yê kurdî keç nivîsand. Ma dengbêjiya me hemû ew e. Dengbêjiya kurdî eq dirêjtirîn helbesta ya şûnwarî, helbesta şînê ya ku kurdan nivîsandiye ser ser şerava, stranê şerava ke dêna xwe bidîde ya ku hatiye nivîsandin nûjenî tê de heye. Di wê demê hatiye Bikaranîn salê ku tê de hatiye nivîsandin, ez girê dim bi niha ve ez wek wa binivîsim ew jî şaş e. Nûjenî di hundirê helbesta azad de jî pêwîst e ev were kirin. Niha ew jî pêl ji wê jî derbas dibe. Em heger bi pêla cîhanê re em dibêjin wêjeya me bila bibe wêjeyeke cîhanî pêwîst e ti bersiva cîhanê jî bidê. Tevgera wêjeya cîhanê bi çi alî de heye divê ti bersivê bidê. Li cem te heye Bide xelkê bêje va şêwazek bi vî rengî li cem heye cêwaza ne wek we em dibêjin bi vî rengî em dibêjin bila xelk ji te bibê. Ne şaşiyek e û ya dîtir jî xweşiyek e ma kêmasiyek e heger em bêjin wela helbesta erotîk em dinivîsêne. Dinyayê hemû helbesta erotîk heye. Nav me kurda tiştekî rewa ye erotîk me nivîsandiye. Em bêjin wela em ê helbesta ya flash binivîsin an jî helbesta ya haiku em binivîsêne. Nekî alaf ew in, şêwaz ew in. Doh min qemîs li xwe dikir, ev qemîsê ne min li xwe dikir, sibî ev qemîs bi vê qubê, bi vê derê li gorî zewqê, li gorî derewa ne xweşik e. Yanî tu niha bi va pergalê xwe derkevî cadê belkî hinek li te mêzê nebêje baba welleh vî cilik li xwe kirine ev hê zemanê kevn e qey ji ew ê xwe dernakeve. Baş e, ji bo kar Ji bo kar bê tu li cihekî bê ev cilê te, ev çekê te ji bo wî karê te, ji bo ku cihê dilê ji te re munasib e. Lê tu çûyî ber karekî dîtir tu bikê, tu çûyî ka karmendê yê kargehekî, fabrîke, derewa ew çi çekê kêra wê nayê. Kêr nayê dismal û çefî û egel û kurkekî tu bavê ser milê xwe anicê xaçî tu bavêjê ser milê xwe tu herê karekî bikê û di nav mekîne û derewa de dixebate bikî nabe. Yanî her zemanekî heyî. Şiklekî jî dixwaze. Xwarina te jî ne ew xwarin e. Zimanê te jî ne ew ziman e. Ziman xweş e, yûtikê xwe helû dike. Pergala te jî divê were guhertin. Zimanê te edebî jî tê xwe biparêzê weke xwe xwe îfade bike lê divê ti bersiva demê jî bidî. Gor qonaxê demê divê meşin. Li vir me bal piranî kişand ser klasîzmê. Lê gelo dibistanên din jî hene mamoste. Yanî heger em herin romantîzm rabûye, realîzm rabûye, sembolîzm rabûye, naturalîzm rabûye. Yanî ev dibistangiş di heman demê de li hemberî em bêjin klasîzmê derketî. Yek jê Civakin hene va zagona qebûl nakin, napêşirîn. Mesela zagonên klasîzmê. Bêjin yek jê Fransa. Fransa dibêje klasîzm li ser çi disekine? Ser ziman û dîrokê. Em bêjin. Netewek wek Emrîkî, dewletek wek Emrîka ne zimanî heye û ne dîroka heye. Ev dibistan li cem nayê pejiraniye. Dibêje ew Li gor xwe vê dibistanê dimeşînin ev yek. Di nerîna a bi erebî jî bêwaqiî wek ku hey tiştên wek ku hey divê tu binivîsîne. Ev dibistan jî derketine. Yanî dema me qala klasîzm kir rast e ew rêbazî lê evê dijî rabûne yanî dema me qala Ehmedê Xanê 25 malka di memozîn de pesnê Xwedê daye û 50 malkî pesnê pêxember daye. Dema îro de ev hişmendî nemaye. Yanî tiştin vekirîn yanî cegerxwîn dema di di helbestê xwe de mijarên wek gote got vekirî dibêje Ehmedê Xanî ew mijar nedigot. Yanî hişmendî bi nûjenî bi efkarên nû bi tiştên nû bi rêbazên nû lê ev dibistanê dijî gelo di nav me de tên bikaranîn em karin bi nav bikin. Ah ah ah. Niha ew weke em bêjin mezahebê ku yê li cîhanê derketîne em jê ne ne baş xene. Heger tu dêna xwe bidê hêmen. Mamoste bibûr dema me jî kurt maye em dixwazin bi kurtasî. Belê. Tu dêna xwe bidê hêmen çi rengê ku pêwîst e pê were nivîsandin. Ralîte wê di hundirê helbestê de. Şêrgo Bêkes, Herka tecdîdê ya ku nûjenî, nûjenîke xurt xistî di helbesta ya kurdî de bandoreke xwe dayî. Ew ralîteya ku em dibêjin encaq wê di wir de xuya bikê. Tenê helbesta ya tesewuf, ya klasîka tesewuf ew qonaxek ku derbas bûye. Helbesta dîtir ya ku em bêjin cureyê wê wek me got ya dildarî ye û evînî ye û ya eşq û evînê û sembolîzme ye û ya întîbaî ye û ev me dersê ku hatine çêkirin belkî zêde bandora geleka li me nebûbê lê bi rengekî bi giştî em bala xwe bidinê de çend mînakên hene Sînorê ku ev derbas kirîn nivîskarên an jî helbestvanê yê kurd hene bejnê wa bilind in li asta cîhanê dengekî bandoreke xwe dane. Wekî Şêrko Bêkes me nav kir. Cegerxwîn şêwazê ku nivîsandîn ew dibêje heta di ewekî xwe de dibêje min xwest ez wê bişkênim ku helbesta klasîk min nivîsand û pêl jî dema şoreşgeriyê ye. Divê ez wê helbesta ser şoreşê ji wê azadiyê jî ez binivîsînim, ez wê qalbê bişkînim. Qalbê klasîk e kevn ez bişkînim. Min helbesta xwe şikandiye. Ew helbest min şikandiye min kiriye kîte. Ne we nayê wê wateyê ku ez nezîrekim tê de. Tenê ev wekî tîbînî yê ku helbesta klasîk binivîsînê. Heger tu ne li ser qurmê xwe ava bê, tu nikarî berhemekî bidî. Yê nikaribe helbesta klasîk binivîsêne bi usûlê tê xwestin ku nikaribe binivîsêne nikare bi afirîneriyê bike. Tu pîvana nas bike, nas bike nenivîsêne. Pirsgirêkê we nîne. Tu zanibê Behril Kamil mîsal em bêjin Behril Kamil tefîlatê wê ev in cewazatê wê ev in. Tu te xwe hînî wê bike wekî abaceye te bi ilmê. Wekî hînkirina seretayî te xwe hîn kiriye here ji xwe re azad binivîsene ya serbest binivîsene ya bi rêzik û rêzbend binivîsene ti pirsgirêk di wir de nîne. Lê tu ji xwe re tu bêjî heme tenê ez ê rêzkirina peyva li dû hev hestê xwe ez ê bînime ziman û navê tu bêxî helbest ne rêzkirina peyva ye ew pexşanek e. Helbesteke pexşanî ye demê wê kurt e xizmetê jî bûyî çanda te nakî. Û têbîniya ez dixwazim bêjim. Di demên salên borî de qas salên qedexekirina li ser çand û wêjeya kurdî û talankirin û diziya wêjeya kurdî hejmarek kesên nivîskar xwedan li zimanê xwe derketin ji bo parastina wê. Niha bi rengek ji renga him heta li bakur jî derfetê hînkirinê wê peyda dibin ji bo xwedî derketina li çanda xwe li wêjeya xwe. Li wekî statû jî li Başûrê Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê jî dezgehên dezgehê hînkirinê û perwerdê li pêş in. Xwendekarên ku derçûyên zankoyên kurdî yê bi zimanê kurdî bi taybet wêjeya kurdî û yê ji peymangeha derçûyê ba jî hêvî û daxwazek e. Yê ku binvîsênê bila ciwan bêhtir dikarê hestê xwe bêje. Yekî bi temenê min de els bi navê ciwanekî binivîse min ê qels were. Ez çavê xwe digerêm ciwanê me kêm neyê dinivîsin. Ciwanê me yê ku hînî zimanê kurdî, perwerda xwe bi zimanê kurdî dîtîn, berê xwe nadin nivîsandinê bi zimanê kurdî. Yê ku di temenê di qunaxê qedexekirinê de bi hejmara yên niha di emrê min de û ji min belkî çend salekî biçûktir ew in hîn dinivîsin bi kurdî dinivîsin. Lê yê ciwanê ku hînî kurdî bûyîn sibê em dimirin. Gelo wê nivîskarê me yê kurd wê nemînin? Ez ê çend ciwanan niha di Rojavayê Kurdistanê de, di Başûrê Kurdistanê de çend ciwan hene temenê wa 20 salî heta 30 salî, 35 salî yê ku wêjeyê dinivîsin, yê ku pênosa wa bi zimanê kurdî he, ez li wan digerim. Hêvî û daxwaza me ew e di rêya bernameyê we re jî bangewaziyekê jî yê xemxwerê welatê xwe bê, zimanê xwe diparêze, çanda xwe parêze, ne ji alîkî nijadperestî, lê dewlemendiyekê ji bo avakirina şaristaniyekê em di welatê xwe de ava bikin. Tu nekî mî tu kesî. Heger carekê ez ê vê bêjim, camêrek biyanî bû, yekê ereb bû, got şêwazê helbesta hûn dinivîsin, helbesta nebatî jê re dibêjin. Got ev şêwaz li cem we peyda nabe. Got hûn nizanin yanî hûn wek dibêjin çend gotina hûn tînin. Min got helbestek heye weke Ebdirehman el-Ebnûdî yê Misrî dibêje, helbestek wî heye min li ser Fatê nivîsandiye, nav min kiriye Fatê. Wateya tal dawiya wê jî çend peyv in, nebatî bi şêwazê nebatî di terazûya dawî de AT ye. AT re paşbenda ku dagirtiye têrwate bê. Sê tîpê têrwate, çar tîpê têrwate ew helbest gelekî dagirtiye. Mana wê zîrek e. Min jê re xwend got enceq hûn hûn helbestê dinivîsênin. Me digot belkî tiştek li cem we peyda nebe. Em ji bo yê biyaniyê jî him ji bo yê xwe jî şêwazê ku tê nivîsandin li cem me wê hebe, peyda dibe. Tu dikarî pêşengiyê jî ji jê re bikî. Û niha edeba Farisî yê li pêş di meyzên yê edeba dinivîsên yê kesên xwe de. Yê edeba pêş ya ku tirkî dinivîsên ê kurd e. Yê edeba bi zimanê erebî ji Ehmed Şewqî bibûre were ser demê niha yê edeba pêş û kesê zîrek ku bi zimanê ji bo zimanê erebî dinivîsên ê kurd e. Lê ji bo kurda çend kurd e. Mamoste Melevan Resûl em spasiya te dikin. Bi rastî mijara helbestê mijarek giring e taybet ji bo nifşên bê. Te bal kişand in du xwendekarên me yî ê ku neh ji zanîngehê me der derçûne an jî hîn jî dixwînin. Te bal te bal kişand ku bi kurdî bixwînin û binivîsînin, wêjeya xwe binivîsînin. Di vir de ne her kes yanî di hemû mileta de hemû netewa de ne her kes dibû wêjevan. Kî dibû wêjevan? Ca min hevokek digot, digot ew kesê ku ji pêsê re qehrê vexwaribe. Incex ew kesê ku êş kişandibe ew kare bibe bersivek ji welatê xwe re. Ez dixwazim beriya te vê bi dawî bike ez têbînîkî vê bêjim. Tenê ji bo em em layiqî Avakirina şaristaniyekî wêjeyî bin, em ya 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 çandî bibin, ne tenê nivîsandine, tevgereke wergirandinê tu ji zimanê biyanî jî tu ne wergerê zimanê xwe, tu zimanê xwe jî dewlemend nakî, tu bidê wa ew bidine te. Tevgereke ji bo yî tenê wergerandin. Terceme ji zimanê biyanî derbasî zimanê xwe bike û yê xwe jî bide biyaniye. Xel te bixwînê, tu jî xelkê xwe jî bixwînî. Spas mamoste Melewan Resûl. Ji xwe em çi qeysî em wek dibêje xelek têra me nakin ku em hîna jî qal bikin. Nuqnuqa dilopên ku şikeft şikeftê Çiyayê Kurdistanê dihatin helbest helbet wê dengê wêna ne wek dengê reqereqa mihbaşê ereba ku li sehrayê çêdibin. Rengê wan ji hev cuda ye. Ji ber wê jî her helbestek rengê wê heye. Awayê heye, ritma wê heye, hestê wê hene. Yanî her netewek bi zimanê xwe, bi wêjeya xwe dewlemend e. Em spasiya te dikin mamoste Melevan gotibû mêvanê vê xelekê û em hêvîdar in ku temaşevanê me jî sûdek baş ji helbestê an jî şîrova te kiribin û em bi hêvîdar in ku hîn jî di awayê helbestê de şîroveyên ji lo berfirehtir bibin. Ku nifşên bên ew jî karibin helbesta kurdî berdewam bikin. Em dîsa spasiya te dikin. Spas dikim, spas ji bo xebata we, keda we jî, guhdana we ji bo wêjeya kurdî bi taybet di Rojavayê Kurdistanê de. Serkeftinê ji bo xebata we dixwazim û spas. Spas xweş mamoste. Ji bernameya Bîrdanka Wêje Rojavayê Kurdistanê em gihan dawiya vê xelekê, heya xelekek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.